Dengê nalîna evîna yekalî bi çêja çandperestî û welatparêziyê ye ku Newaf Mîro di vê gurzenameyê de bi hestekî pir nazik agirê evîna bêxwedî dadaye û di nav re rewşa Kurdan a civakî, siyasî û çandî li ber çavan raxistiye. Dildaro, evîndarê dilsoş, berî ku nameyên xwe bigihîne evîndara xwe Gulyarê û li hezkirina xwe Mikûr bê, evîndara wî li ber rewşa siyasî ya Tirkiyeyê tev şoreşê dibe û berê xwe dide serê çiyan. Dildaro jî ji ber sedema çûna evîndara xwe berê xwe dide welatê xerîbiyê Almanyayê û piştî ku sal û zeman diqedin, Gulyar ji ber birîndariyê vedgere malê. Nameyên Dildaro digihîjin ber destê wê. Gelo ev evîn digihîje ku, gelo piştî derbasbûna sal û bûyeran wê çi bi vê evînê were. Romana Dilname ji aliyê helbestvan û nivîskar Newaf Mîro ve hatiye nivîsîn û li weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin. Ji not rûpelan pêk tê. Nivîskar û helbestvan Newaf Mîro ji bilî roman, çîrok û helbestan jî çîrok û berhemên zarokan amade kiriye û derxistiye pêşberî xwendevanan. Newaf Mîro ji wêran şara Rihayê ji Bakurê Kurdistanê ye.